Wateya vê cejnê yanê di diayê me de her tiştekî de jî bêlik kiriye. Yanê em bîmeno em dibên ola Êzdî ola herî kevnar e. Ji me re hatiye bêlikirin. Em tim dibêjin Lalişa Nûranî hêvana erdê ye. Demekî ji teqîna mezin de demê ku ku kewakib û ro û hîv û her tişt çêdibe di wê teqîna mezin de erd tê avakirin. Ê erd jî berhemê erdê çi ne? Tiştê ku ku tê de werine jiyan kirin ba ye, av e, ax e, agir e. Ev tişt li ser rûya erdê heye. Ji ber wê yekê jî em dibên Tawusî Melek dihare ser rûya erdê bû û dest bi efrandina erdê kir. Em di hundir sembola sersala Îzdiya yanî Çarşema Sor nava xwe sersala Îzdiya ye. Ev sersal jî Sembola xwe jî hêk in. Ev hêk em bi reng reng dikin. Yanî tê de bêli dike. No wek yek ser em dibên erd gulover e. Tûnî hêkê ye ew jî wana. Di hundir hêkê îze hêka xwe bibe te dî sîpîkî heye, zertike heye, wana heye. Di hundir di hêkê de wek sîpîkî xîlafê cewî tê naskirin. Zertik nûta erdê ye. Di hundir hêkê de nixtkegî sorik tê de heye. Ew bi xwe jiyan e. Yanî demekî ev hêk tenqîh bibe jê zarok çêdibin, jê hemî mexlûqatê li ser rûya erdê jiyan dikin ji hêkê peyda bûne. Ji ber wê yekê jî em dibêjin yanî sembola vê cejnê jî hêk in. Ev çarşema serî Nîsanê ku tê naskirin sersala Ê Êzdiya bi hezarî sala de ku maye ji me re tê naskirin cejnê Êzdiya gelek in. Hemî ji xwezayê birine. Hemî yanî hemî cejnê xwe ji xwezayê birine. Cejnê xwe sabêt in navin ciyê xwe de. Lê li ser em bibên teqwîmê şerqî em dimeşin. Her tim em dibên çarşema yekem ê nîsanê mîladî ew ê şerqî de dest pê dibe.